Kurdistan di dilê wê de her şade şade. Sakîne cansız, temenê xwe yê piçûk heta dawiya emrê xwe di nava karobarên Kurdistanê de, tevgera Kurdistanê de xebatê xwe domand. Sakîne cansız di sala 1952 de li Dêrsimê tê dinê. Cansız yek ji damezrînerê PKK ye. Li Xarpêtê bi awayekî aktîv di navxebatên ciwanan û xwendekaran de cih digire û di sala 1976 de beşdarê tevgera Kurd dibe. Cansız yek ji yekemîn kadroyên jin a tevgera Kurd bû. Di 27 mijdara 1978 de beşdarî yekemîn kongreya PKK bû. Piştî kongreyê ji bo xebatan vedgera Xarpêtê û li wir bi komekî hevalên xwe re tên girtin. Cansız dibin girtîgeha Amedê û piştî 12 îlonê gelek îşkenceyên xeddar û girhan dibîne. Cansız di sala 1991 de serbest tê berdan. Lêbelê ji ber berxwedana wê ya mezin a girtîgeha Amedê dibe efsane. Sakîne cansız di nehê meha rêbendana 2013 de li Parîsê bi hevalên xwe Leyla Şaylemez û Fidan Doğan re rastî êrişeke hovane hat û şehîd ket. Cansız yek ji rûmettirîn şêrê şoreşa tevgera Kurdistanê ye.